Berxwedana Asayîş! Isqat Colemî! Esat Nûrî Isqat Colemî! Bijî berxwedana Qesedê! Bijî berxwedana Qesedê! Namre namre şehîdiyan namre! Namre namre şehîd! Bijî berxwedana Asayîş! Bijî berxwedana Qesedê! Bi vî rengî bi vê bi vê pêlanê qirêj niha ser me de tê em ê parastina wan temamî bikin. Ziyad Heleb endamê Rêveberiya Asayîşa Helebê gelekî gelekî spas ji wê derê ve rewşa dawiyê hûn jî. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Namre namre şehîd Tang û topên du dewletên mezin, yek ji wan dewleta NATO, bi sîlehên herî giran zêdetirî 40,000 esker û murtezek ê ku hatine komkirin, heft roj e gelê me yê li wir li ber xwe dan bi hevalên asayîşan hundirîn ya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Berxwedan wekî wê, mînakê wekî wê heger me di dîrokê de dîtibin, bere dîrok me re par vekê. Dîrokê ti carî nedîtiye ku berxwedanekî hewqa mezin di wir de çêbûye. Gelê me yê bi rûmet, Ziyad û hevalên xwe di wir de ne tenê ji bo netewa Kurd berxwedana mezin kirin, ji bo netewa Kurd û ji bo pêşeroja gelê Sûrî di wir de me berevanî ji bo sahil kir, ji bo gelê me yê Elewî, ji bo Durziya û ji bo pêşeroja Sûrî. Heger ev teyarê çete, heger Colanî û hevkarên xwe, heger dewleta Tirk û murtezeqê xwe bi projeya xwe Sûrî de bi ser ketin, wê Sûrî li hemberî nefeqekî reş û tarî bê û gelên Sûrî wê azadiyê jiyan nekin, wê ev jî bibe aloziyekî mezin ku ev gelê ha wê pêşerojayî ne diyar bê. Ji bo wê Gelê Kurd bi felsefeya xwe û bi berxwedana xwe û bi çanda xwe yê dîrokî îro pêşengtiyê ji bo yê hemû gelê Sûrî dikin. Ji bo yê wê jî banga me ji Qamişloka şehîd a ji bo yê hemû gelê Sûrî ya. Gerekî her kes îro li xwe vegere Sûrî de. Gelê me yê Elewî, Durzî, Sinnê Mu'tedil gerekî hemû îro li derdora projeya Netewa Demokrat, li projeya Îdara Zatî kom bibin, xwe bikine yek, em karibin van çeteya ji welatê xwe derxin. Hemû gelê Sûrî îro bi avakirina Sûriyekî ne navendî re ye. Sûriyekî ku her kes xwedî tê de maf bê, xwedî tê de ziman bê, xwedî tê de çanda xwe bê, temsîla netewa xwe bike. Ji bo vê jî pêşeroj di Sûrî de pêşeroja gela ye, pêşeroja çanda ye. Wê ne pêşeroja Colanî û xelkê wî bê. Yekî din jî dijmin jê xafil ji bo her kes zanibê di tengayiyê û di zehmetiyê û di êrîşên herî giran de gelê Kurd dibe yek. Mînakê bala xwe bidinê ji Hewlêr, Rojhilatê Kurdistan, Başûr, Bakurê Kurdistan û li her derê dinyayê îro Kurd yek in. Zehmetî, zordarî.